دێگەل نزیکبوونە دوویەمین ساڵڤەگەڕاگرتنا مووسڵ و بەڵاوبوونە چەکدارên داعش لە سووریایە و عێراقی لە هەردوو باژارên ڕەقەی سووریایە و مووسڵی عێراقی بۆ بێ پایتەختên داعشێ تێن ناسکردن بالەفرێن عێراقی گەڤێ لێ داعشێ دەکەن و بالەفرێن هاوپەیمانان جی داخوازیە خەرکی ڕەقا دکن باژێر ڤالا بکن ئەڤ یەکجی ئاماژەیەکەش نزیکبوونە دوو ئۆپراسیۆنان لێ دژی داعشێ لێ عێراقی هێزن ئاسمانیên vî welatî bi rêya balavûkan re û bi ser bajarê Muslê de berdana xwar soz bi welatiyên Muslê dan di demeke nîzik de bajarên wan kontrol bikin û daxwaz ji welatiyan kirin di amadebaşiyê de bin. Her wiha dê belavûkan de hatiye di niha de hêzin Iraqê nîzîkin ji Muslê di demeke nîzik de bajar kontrol dikin. Çê divê ew gaveke asayî bê ji ber gelek caran berî destpêkirina operasyonan her du aliyên operasyonî hejmarek rewşên digirin. Lê de heman dema got balafirên Iraqê belavok bi ser Muslê de berdana xwarê lê Sûriyeyê jî balafirên hevpeymanan bi rêya belavûkan got bi ser Reqayê de berdana xwar daxwaz ji welatiyên Reqayê kirin bajêr cêbhêlin û lê gorî çalakvanên bajarê Reqayê ev ne careyekê balafirên hevpeymanan belavûka bi ser Reqayê de berdine xwar lê di carên derbasbûyî de hevpeymanan gevlê çekdarên Daişê dikirin û soz didan got wan ji nav bibin. Lê ev yekem care hevpeymanan daxwaz ji welatiyan dikin bajêr derkevin. Tiştê got giringiyekê zêdetir di dêvan her du gavan ew e. Berî çend rojan şandeyê Serokê Amerîka ji bo şerê Daişê Pierre McGurk lê bajarê Kobanê bû û lê gorî zanyariyan McGurk dê gel fermandeyên Hêzên Sûriya Demokratîk Hesede de plana şerê Daişê li Reqayê got û pêş kiriye. Hejmarek biryar hatine got û pêşkirin. Her wiha dê dema derbasbûyî de peyvdarê Hesede Talat Silo ragihand. Got hêzin wan amadeyiyê dikin ji bo şerekî mezin. مخزن فارغ Tevî dê heyama derbasbûyî de îdareya Washington çend caran ragihand. Got şerê Muslê dest pê kiriye. Lê şarezayên leşkerî dibînin got operasyona serekeya kontrola Muslê dê di meha Huzeyranê de dest pê bike. Di nîzik heman dema got Daişê sala 2014 bajarê Muslê girt. Her wiha îdareya Washington dixwaze kontrolkirina Muslê berî hilbijartinên Seroketiya Amerîka got biryare di meha yalda îsal de bi rêve biçin. Lê yad dimêne ew aya operasyona Muslê û Reqa tê bi hev re dest pê bikin yan ji her operasyonek bi awayek û demekê cuda bê ji operasyona din. Gavên niha didin xuyakirin got dê bi hev re dest pê bikin û li gorî şarezayên grûpên tundrew operasyon dê bi awayekî bê got derfetê tê de nebe çekdarên Daeş bajarekî cêbhêlin û hêza xwe di bajarekî din de bihêz bikin. Ji ber qonaxa zîfkirina Daişê bi dawî hatiye û niha dema qonaxa ji navbirina Daişê ye. İbrahim Adem, NRT.